Umer dem Partî zimanê Kurdî dixwazîtin ev xwepşandane bû hindê hatiye kirin. Tu şê bêje min kiyê hazir e ev guhartinên ku dixwazîtin di kî ve da divêt bihêne kirin? Kanunsuz sloganlarını derhal sonlandırın. Belê dem baş Şehyan, niha em li bajarê Stenbolê navçeya Fatînin meşekî girseyî, çalakiyeke girseyî ji bo zimanê Kurdî tê li sazkirin. Hevkarê min Farûk Uysal niha bila nîşanê we bide bi sedan kes em dikarin bêjin ku bi sedan Kurdên Stenbolî ku piraniya wan dayik in ew li vê çalakiyê de beşdar in. Sibê li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wê heyama perwerdeyê dest pê bike. Lê belê wekî her sal heyama perwerdeyê bêyî zimanê Kurdî, bêyî perwerdeyê ya bi Kurdî dest pê dike. Ji bo ku balê bikişînin ser daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî, bi pêşengiya Navenda Çanda Mezopotamyayê NÇM'ê û Komeleya Lêkolînên Kurdî û her wiha Ma Muzîkê îro kom îro meşeke wiha bi rêva çû li qada Yenikapiyê li Marmarayê li wê derê dest bi meşê kirin heta Saraçaneyê wê meşin teqrîben derdora du kîlometreyî dayik bi sloganan bi sloganên ku bê ziman jiyan nabe dimeşin. Hejmareke zêde em dikarin bêjin ku polîs jî heyî ka dayê hûn ji bo çi dimeşin dixwazin çi bêjin? Em ji bona zimanê kurdî û aşîtî û biratiyê û bo zimanê xwe zimanê xelqê wayê mayîn çakî ye. Bira zimanê kurdî jî ji nava civakê de em bikaribin bi zimanê xwe bixwînin, binivîsînin, bi zarokê xwe re xiber di meclisa de, di cihê dewletê de em bikaribin bi zimanê xwe biaxifin. Armanca me ew ye. Heya niha. Tu dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim serbestî ezmanê me, aşîtî, xweşîtî xelqê me re, miletê me re ez serketinê dixwazim, xweşîtî. Em jî wekî însanê ezmanê xwe xeber din. Tu ji ku derê hatî tu çi dixwazî? Ez berpirsyara kovarê Mazê ya Stenbol im. Ez dixwazim bibêjim her malê de bira kurdî axaftin mayînde bibe. Tune tev heya niha bê ziman ava nebûye. Spas dikim. Baş e zor spas. Niha ev meş berdewam dike bi erbaneyan zimanê kurdî bi xweş û xem li wê ew stran jî tê gotin dayik. Slogana ku zimanê kurdî em dixwazin, perwerdeya zimanê kurdî dixwazin û fermîbûna zimanê kurdî dixwazin ev meş li dar dixin. Dem Partî jî piştgirî dide. Li aliyê din parlamenterê Dem Partiyê yê Rihayê jî beşdar e. Ez dikarim bêjim ku destpêka meşê de provokasyoneke piçûk jî çêbû, provokatoreke hat û ew Ew îşareta gurên boz hilda û her wiha heqaret li Kurdan kir. Polîs mudaxile kir. Em dikarin bêjin ku provokasyoneke wiha jî bi rêva destpêkê de çû. Lê niha bi awayeke asayî em meş berdewam dike. Li Saraçaneyê jî wê daxuyanî ji bo zimanê Kurdî bê dayîn û bi vî awayî jî wê ev çalakî bi dawî were. Emer destên te xweş. Spas tu ji Stenbolê li gel me.